Dağlarımız, ovalarımız, şehirlerimiz Heta ku em çiyav deştên xwe bajarên xwe ji van kujeran paqij nekin, heta ku em evlehiyê di nava bajar û navşev tax û kolanên xwe bicî nekin, dê tekuşina xwe li hember terorê berdewam bikin. Mücadelemizi büyük bir kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Ev daxuyaniya herî nûya Serokwezîrên Tirkiye Ehmed Davutoğlu'ya de derbarê şerê nava bajirên Bakurê Kurdistanê. Lê berdewamkirina şerê nava bajîran herî zêde bandorê li welatiyên sivîl dike. Welatiyên sivîl diyar dikin ku herî kêm 6 termên welatiyên sivîliyên ku ji aliyê tîmên taybet ve hatine kuştin li kolanan bi cîman û hikûmet rê nade malbatên wan termên xwe rakin û veşêrin. Îro şest cenaze zêdetir ji Sûrê, Silopyayê, Cizîrê û Şirnexê da laşê dayîk, bav, ciwan û zarokê Kurda hene. Bila ji gavgê zûtir van laşa teslîmê xwediyê wan bike û her malbat jî wê êşa xwe di singê xwe da bi civaka xwe ra û gelê xwe ra parva bike û şehîdê xwe jî defin bikin. Li Cizîrê jî ku bûye qada şerekê giran, welatî mecbûr mane ku di mizgeft û cihên bi ewle kom bibin û malên xwe bicihêştine. Herwiha av û elektrîk jî li hejmareke taxan li ser welatiyan hatiye qutkirin. محله هاتين قانين ما همي خراكرين ام ولا كاتينا كولانا خدها ام بركة انصارنا ام همي انا ام كاتينا مزجبتي دا آواهینی نشوابت ام بدی جماعت بدی جنسن دی صابم باشه بس وجها ام جلد پریشانه مثلا زیده ام تانجیه دا ملت نه ام تنیجی ملت همی Berpirsariya kuştina polîs û gencên Kurd li ser milê Erdogan e. Ew yek ji dayîkeke Kurd dibêje ku tê xuya kirin wê şerê giran bandorî li ser wê û bi hezaran kesên weke wê çêkirbe. Gazetkene tüyna Türkiye, polîsê Tirkî, bakanê Tirkî, askerê Tirkî bilavê tiştê ji Erdogan qebîl nekin. Kur polîs Erdogan sebebe tête kuştinê. Asker Erdogan sebebe tête kuştinê. Yani ev katliamat ket hemî Erdogan'e. Boçi Erdogan kurê xwe nabirkete şerî kî çaxwe birnekete şerî. Boçi ew nehate milletê xwe na milletî gerî. Tevî bertekên li hember şerê nava bajêran lê pevçûn her ku diçe berdewam dike. Li gorî nûçeyeke ajansa Dîcleyê şerekê pir dijwar li Amedê qewmiye. Di nûçeyê de hatiye eşkerekirin ku di hejmareke taxên cudayên Sûrê 31 polîsên tîmên taybet hatine kuştin. Ji aliyekê din ve hevserokatiya Konseya Rêveberiya Koma Civakên Kurdistan kecekê derbarê rewşa Bakurê Kurdistanê daxuyaniyeke nivêskî weşand û têda da zanîn ji wanî li şêngiraniyên ku AKP li hemberî xelkê sivîl pêktîne Ewropa û hemû hêzên nêvdewletî berpirsiyarin ji ber ku xwe li hemberî kiryarên AKP bêdeng kirîne.